Yanî îro şeşemîn salyadî şehîdbûna sê şehîdê lehengên Pêşmergê Roj, Şehîd Îbrahîm û Şehîd Hebîb û Şehîd Kamîran di devera Xazir beramberî dirindetirîn dijmin, dijminê Kurda û dijminê mirovatiyê wekî rêxirawa DAIŞ'a tundrew li beramberî wa ji pêxemetî bergirîkirin ji xak û xelkên Kurdistanê ev her sê pêşmerge canê xwe kirin qurbanî ji bo xelkê me, ji bo miletê me ji pêxemetî bergirîkirin ji xaka Kurdistanê. Bi vê hilkefta diltazîn, heqîqet, hevqas bi kul û keser, lê bi qasî wê û bêtir em bi wan serbilind in, heqîqet em şanaziyên bi wan dikin, xwîna wan şehîd e. Îro jî ev aramî û azadî û serberziya ku em tê de dijîn saya serê xwîna evan şehîdan e. Bi vê hilkeftê em serexweşiyê bi navê xwe weke Partî Demokratîk Kurdistan li malbatê va her şehîda dikin, her wisa serexweşiyê li hemî miletê Kurd û Kurdistanê li her çar parçeyê Kurdistanê dikin. Em sozê didin ku em tu cara li pey doza van şehîda paş ve nakişin û heta em bigin qonaxa azadiyê û serfiraziyê. Ême wekî xelkê Rojavayê Kurdistan ji demeke dûr û dirêj hemî gava me erkê bergirîkirin ji xaka Kurdistanê li her parçeyekî me erkê xwe zaniye. Em beşdar bûne di hemî şoreşên Kurdistanê de çi şoreşa Eylûla mezin û çi şoreşa Gulana pêşkewtîxwaz û her wisa di raperînê de û heta roja îro di şerê DAIŞ de û em hê jî amade ne ku em ruhê xwe qurbanî bikin wekî xelk, wekî miletê Kurd ê Rojavayê Kurdistan ji bo pêxemetî bilindkirina alaya Kurdistan. Dubare serê malbatê van şehîdan sax bê, serê miletê Kurd sax bê, serê pêşmergeyên Kurdistanê sax bê, serê serê hevalê wî ê pêşmerge nav rêzê pêşmergeyê roj da sax bin. Bijî Kurdistan, bijî rêbaza pîroza Barzanî.